7 Adarê bi minasebeta silavkirina 8 Adarê meşeke girseyî li dar dixin. Ji bo wêna jî bi vê boneyê em 8 Adarê li Rêberê Mirovahiyê Birêz Abdullah Öcalan li hemû jinên tekoşervan ên ku li beramberî hemû zihniyeta paşverû îro têdikoşin li hemû jinên Kurd, li hemû jinên Mexmûrê û tevayê jinên cîhanê pîroz dikin. Weke tê zanîn ji destpêka dîrokê heta roja me îro mirovahî di gelek serdemên cur be cur re derbas bûne. Bi vê re jî mirov dikare bêje ji hêz ji aliyê hêzên serdest, hêzên hegemon, hêzên emperyalîst, hêzên ku dixwazin jin û civakê têk bibin ve gelek zordarî, zilm, kuştin, qirkirin û talan li ser jin û civakê dane pêkanîn. Bi vê nêzîkatiyên faşîzane, bi van nêzîkatiyên emperyalîzmê dide diyarkirin ku çi qas ji rêxistinkirina jinê, çi qas ji yekitiya jinan ditirsin. Ji ber ku dizanin yekane têkçûna wan bi yekitiya jinan, bi yekitiya gelan ava dibe. Her çi qasî li beramberî vên 8 Adarê berxwedanî an jî tekoşîn hatibe kirin bi qezençkirina rojên weke 25 Mijdarê û 8 Adarê em dikarin bêjin bi berdêlên pir giranbiha hatin qezençkirin. Her çi qasî nêzî 200 sal jî ser vê bûyerê re derbas bûyî be jî lê me dît di 2014 de çawa jinên Kurd di bazarên Rojhilata Navîn de hatin firotin. Di 2017 de me dît li Sur, Nisêbîn, Cizîr çawa jinên Kurd di jêrzemînan de bi awayekî saxî hatin şewitandin. Îro em dibînin li Efrînê jinên Kurd bi hezaran jin ji aliyê çeteyên Erdogan ve têne revandin, hîn jî têne revandin û aqûbeta wan nediyar e. Li Bakurê Kurdistanê em dibînin li ser girtiyên jin ew zixt û zora ku didin meşandin, em dikarin bêjin van nêzîkatiyên ku têne kirin tişta ku hatî guhertin tenê roj û dîrok e. Heman serdestî, heman koledarî dîsa îro li beramberî jin û civakê li ser erk e. Bêguman em weke jinên Kurd di ferqa zanebûna vêna de ne. Ji bo ku em bikaribîn her roja xwe ne tenê di du rojan de sînordar bikin, em ê hemû rojên xwe, hemû kêliyên xwe bikin qada berxwedanê, bikin qada tekoşînê. Heval Sara, heval Sema, heval Rehşen, heval Avesta, heval Hevrîn Xelef ji bo me sembola 8 Adarê ne. Bi sedan, bi hezaran jinên tekoşerên ku îro li beramberê her awayê desthilatdariyê têdikoşin ji bo me sembola 8 Adarê ne. Ji bo wana jî erk û berpirsyartiyê me jinên Kurd ew e ku em bikaribin li beramberî van jinên tekoşer, van şehîdên ku em rojane didîn erk û berpirsyartiyên xwe bi cih bînin. Em ê van erkan jî her rojê vegerînin qada tekoşînê, her rojê vegerînin qada berxwedanê. Ji ber ku em dizanin di cîhanê de jinên ku herî zêde di aliyê leşkerî, di aliyê dîplomasî, di aliyê siyasî, di aliyê çandî de rêxistinkirî bêguman jina Kurd e. Bêguman em dizanin li beramberî vêna bi saya Rêber Apo, bi saya şehîdan me ê em gihiştine vê astê. Eger ku em îro dibêjin 8 Adarê roja jinên kedkar cîhanê ye, bêguman em weke jinên wargeha şehîdan, wargeha penaberan ya Mexmûrê em kedkarê azadiya fîzîkî a Rêber Apo ne. Em kedkarê înşakirin û belavkirina paradigma netewa demokratîk in. Em kedkarê avakirin û jiyanîkirina xeyalên şehîdan in. Ji bo em dibêjin 8 Adarê ji bo me ne çalakiyek e, ji bo me helwesteke li beramberî dijmin bilindkirina tekoşînê û li beramberî rêbertî û şehîdan jî asta girêdanbûyînê bilind dike. Em dikarin bêjin 8 Adarê ji bo me destpêkeka Newrozê ye. Bi vê boneyê bangawaziya me ji bo tevayê jinên cîhanê ew e ku em bikaribin yekitiya xwe, rêxistina xwe li beramberî vê hêza serdest, li beramberî sîstema kapîtalîzmê bidin avakirin ji bo ku em bikaribin cîhana xwe vegerînin cewherê ê berê. Bi vê boneyê em dubare 8 Adarê li Rêberê Mirovahiyê li jinên Kurd, tevayê jinên cîhanê pîroz dikin. Jin!